Li Omerliya Mêrdînê Şaredarî û Midûriya Spor û Ciwanikê ji bo zarokan kursa soberiyê vekir. Zarok di hewzan de hem hînê teknîkên avjeniyê soberiyê dibin hem jî bêhna wan derdikeve. Antrenorê wan li ser serê wan e. Di hewzan de hînî teknîkên soberiyê dibin. Şaredariya Mahsertê û Midûriya Spor û Ciwaniyê ya navçeyê ji bo zarokan kursa avjeniyê vekir. Em dixwazin kî zarokên me li vê derê li hewzê li avê bala te tanişmiş bibin, îmkanê wan der wexta wan jî wilo havînê wilo bala derbas bibin. Ji bo mekteb dîsa xwe yenilemiş bikin wilo vê der eğîtîma wan em didin wan. Niha 150 zarok tên qursa sobariyê û di kela kela germa havînê de têra dilê xwe kêf dikin. Sobeberî pir xweş e. Ez dema dikevim avê naxwazim derkevim. Di van german de ji bo me baş bû. Av yüzme öğrenmeye geldik. Keke em ji bo hînê avjeniyê bibin hatin virê. Derve pir germ e û em ji ji german dişewitin. Em li vir hênik dibin û av zehf xweş e. 75 rojan serê sibê û piştî nîvro du saetan qurs heye. Zarok him hînî gelek teknîkên soberiyê dibin, him jî qabiliyetên wan ên fizîkê bi pêş ve dikevin. Nêzîkî 150 öğrenciyê me yê belediya me û Gençlik Spora me pev vêya vekirinê. Em jî li vê derê antrenortiyê dikin, em yüzmê rê wan didin. Bi xêra qursan, xwendekar betlana xwe xweş derbas dikin û sebra wan jî tê.